Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser mijara demsala zeytûnan li Efrînê rawestin. Me mêvandariya birêz çalakvan Mistefa Şêxo kiriye. Dem baş birêz Mistefa. Niha dema demsala zeytûnan e. Em dixwazin tu ji me re behs bikî xelk li Efrînê yên xudan zeytûn rastî çi astengiyan tên? Belê mamoste. Hejmar dêrên zeytûnê wek me îhsa çêkirî 18 milyon darê zeytûnê ne. Ji destpêkê de li wan baca lê xistin ku her darekê ku du dolara em ê ji wan bistînin. Belê. Yanê teqrîben 36 milyon dolar li Efrînê bes bi pace yanê daraib li ser zeytûnan. Lê mixabin wilo qebîl nekirin. Roj bi rojê dizi tê kirin li pîşa xidanê wana li pîşê yanê meselen Ömer û gundê Ömer û Şaxî ew girêdayî bi navçeya Reco. Belê. 2400 dar 2400 dar nêrin xidanê wana biçinin bi xwe tê ketîba lîwaa Mu'tasem Billah ew derê diçinê li pîşa çavê wana Teqrîben ê gund hemî yanê ne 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 ya ket û hemî ji malê ji derxistin û qewtandin yanê meselen Dûglî re gundê me mîzanek vetê wekî tenha xuya kir bi 7200 7200 zêdarê zêtûnê dest dînane ser ketîba Feyleqê Şam. Ew xudanê wan li ku derê bûn Kekê Mistefa? Xudanên 7000 dar li gundê ewî ku tu behs dikî li ku derê bûn? Xudanên wan derbiderin yan li Efrînê bi xwe ne? Na mamoste li gundê xwe ne û li ser axa xwe ne. Yanê meselen ji te re bêjim yek meselen Hisên Bekir Cafer bêr dibin mala Êskûrê. Belê. 1500 darê wî hene. Ew 1400 dar ji wî standin, 100 dar dan wî ew jî çiya ye yanî direktor, makîne, otomobîl nikarin herin, sed ter tenkê danin wan. Meselen Hesen Kelkawî, Îbo Hesen Kelkawî, Mihemed Ezîz Nasan ev hemî ji gundê ji gundê Emera û Şaxî ne û ew li gundê xwe ne yanî ne inu derketîne li gundê xwe ne li pîşa çavê wan darê wan zeytûna reş dikin. Baş e kek kekê Mistefa te behsa du dolaran kir yanî niha her darekê xwediyê em bêjin divê her li serê darekê du dolar werin dayîn. Ew bac heta niha hîn berdewam e û li hemû navçeyan jî berdewam e yan ji navçeyekê bo navçeyekê cuda ye? Mamoste em yani cutarî razî bûn bi wê biryarê. Bes mixabin ew razî nabin. Yani meselen taban her navçeyek her yek dewletek bi xwe ye, serbixwe yani kes her navçeyek her fasîlak her ketayê bi birayê wana xas in yani. Ew guh nadin mecalis mehellîye taban mecalis mehellî derxistin ku inu her dareke du dolar yani irtiyahek hebû yani xelkê ku ne mişkile ne xem e. Bes mixabin meselen gundê şî. Gundê şiyê biryar derxistin ku her dareke ê zêtûn tê hene barê wê tê heye û tê tune me 8 dolar jê bikin. Ew pir mufawada çêbûn razî nebû milet ku em herin ji xwe re biçin. Rabî çi kirin îro îro qirar derxist biryar derxist ku ê darê tê tune em jê nabin û ê tê heye em ê 11 dolara jê bibin. Maada wa kesên niha meselen li Şehbayê, li Tirkiyeyê, li Ewropa yanê teqrîben 270,000 darê zeytûnê navçeya Şiyê, Emşê destê Ebû Emşê destê Qadînayî ser Ketîba Sultan Silêman Murad destê Qadînayî ser ji xwe re diçin. Eva Şiyê. Meselen Reco wek me niha xuya kir Umera û Mîdana Kvezê çawa li pîşa xwedanê wan hemî li gund in. Yanî kesî li derve tune ye. Yanî yek jê pîrek e Selwa Reşîd. Gundê me mîdanek besê. Pîrek zeytûna xwe diçîne du sidar e li daniştî wê li kêleka wê çar sidar heye. Vê re gotin yani cî di darê wê diçînin gotiye û ev darê min in gotî mêl gemdare te jî hilk dar ê me ne. Ew çeka sîleha xwe re dibêjin dibin sîleha çeka Rûsya kilêşina dînin kêleka xwe û zeytûna diçinin. Baş e kek Mistefa. Dema ku demsal dar têne dizîn têne desteserkirin. Xelk berê xwe nadin encûmena xwecehî, berê xwe nadin fermandarên çekdaran, berê xwe nadin berpirsên Turkan yên li wê derê. Ew çi ji wan re dibêjin? Yanî gilî û gazinên xwe ji wan re pêşkêş nakin. Ya mamoste ew guh nadin kesî. Yani ew belê yani tabê derin gilê dikin û se dikin ew dikin yani. Yani kes guh nade meclisa. Yani encûman encûman yani feqîra la hewle wela quwwe yani kes guh nade wan. Yani bidaya destpêkê de ku din her dar kir du dolar bin tedî guh nedanê. Yani pir mihawle kirin ke ew biryara were tatbîq kirin yani were bicêkirin lê guh nadanê. Nirxê kak Mistefa nirxê kelûpelan çawa ye? Abdulaziz Nasan Abdulaziz Nasan li gundê Berkaşê Saxirê Ewalesaz zeytûna demanakê, zeytûnê ê tin ji fesaîla demanakê yanî fesaîl zeytûna demane dikin ê çûne şehba ê xidanê xwe çûne şehba ê çûne derve. Bawer ke niha gundê Berkaşê û gundê Saxirê ew kes nikane here nav zeytûnê xwe. Ala esas ewa daman dike lê mixabin hemî zeytûn bin dest kontrala wî dane bin destê wî ne ew didizê ew dibe li pîşa fesaîl ew li pîşa encîman nika tiştî bike. Belê. Kak Mistefa eger bi kurtî tu ji me re behsa nirxê kelûpelan bikî yanî niha nirx bi çiqas se'r bi çiqasî ne tişt giran bûye biha bûye çawa ye li gorî cotkaran e yan buha ye erzan e çawa ye? Temam. Yani meselen mamoste li tenekê zêtê ê bû 16 kîlo ye. Belê. Ew mafê wê li Heleb û li Idlibê li hemî derên din bi 1800 kaxet heya 2000 kaxet. Li Efrînê 3500 kaxet û nabê kes bikirê ille ji fesaîla. Yani ew fesaîl qad fesaîl wan yek ji qadîra ne wir ew ji wan bikirin. Ev ye. Yed li amilê destê karkera 5000 weraq. Mekbez daw serî daw pênca dibe. Fesaîl serî daw pênca dibe. Yani yani amil çi ji re namîne. Yani wiha bo tiştek ji cotkara re namîne. Çi ji re namîne. Yani eger eger neyê eger neyê dizîn neyê desteserkirin tiştek ji cotkaran re namîne. Hemû dibe têçûn mesrûf. Navbera navbera cudhacutinê û û karkira û û masere yani mekbezê û fesaîla û dizînê çi ji wan re namîne. İdafeten yani meselen salê zêtê niha ê yek şixit heya yek şixit heya afe nîv şixit heta yek şixit bi 31 dolara ye. û ê 12 esî 12 yani em were dibêjin Efrînî muxalif bi dew 11 dolara ye. Ma 11 dolara ma çi ekê çiqi çik yani. Çiqi çima nake. Gelek spas ji bo Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê tu mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.